Em ewel û talî em ê Çiyayê Şingalê em Iraqî ne. Em yanî qanûnê Iraqê ser sera û ser çava qanûnê destûrê Iraqê elema Iraqê em ji rêz û qanûnê Iraqê dernakevin. Lê pa bi rastî piştî ev fermana hatî serê me roja xiyanetê roja reş sê heyva heşt 2014 cemî quwat di mintaqê hemû sehebîn em li nêv destê DAIŞ de man. Nêv destê hovana de man. Piştî ev ferman hatiye serê me berxwedaniyek çêbû. Milet rabû ser xwe. Xortê dê zidiya, qîçê dê zidiya rabûne ser xwe berxwedanî kirin. Wextê eva bi hezarê teqrîben zêdetirî 6000 dak û xwişkê me li destê van kafira de ye. Heta niha zêdetirî 3000î maye û zêdetirî 6000î şehîd jî bûn û bi hezarat mefqûd in jî û heta niha teqrîben ji sedî sîh vegeriyane ser milk û warê xwe, ji sedî hîj heftîh ji miletê êzidî di xaricî menteqeyê ne. Li kempana li Ewropa re derketine hemû bila bûne. Bedêla ma îttifaqî çêbûn ser hesabê miletê êzidî navbeyna Bexdayê û nêvbeyna Erbîl. Yanî wextê me got nêvbeyna Bexdayê û nêvbeyna Erbîl ne hemû hikûmeta Iraqê pê em mişarik bû vê vê muamerê û ne hemû hikûmeta Îqlîm Kurdistan jî vê muamerê mişarik bû. Ew cîhatinî siyasî bûn ser mesalihê xwe siyasî û ser gorî siyaseta xwe çawa pêş dibin ser hesabê rezîl û berengaza ê eqeliyata ev îttifaqî nêvbera xwe de ev îttifaqî nêvbera xwe de danîn bi rastî bi xiyaba a miletê êzidî. Yanî heka êkî êzidî li wir hebû jî ew ne mumethilê êzidiya bû li ba wan hadir bûbê ew jî ji ber mesleha xwe şexsî mesleha xwe siyasî hadir bûbê û nayê teqebûlkirin. Ema li bayek rûnîn û bi xiyaba miletê êzidî ê mumethilê êzidiyat heqîqî ê ked dayîn û ê te'b dayîn û ê xudanê dhehaya, xudanê şehîda hinek mala ji sîh neferî di do mane. Hinek aîla ji 20 nefera yek maye, hineka ji deha yek nemaye. Ev da ku xwişkên me ji destê van kafira hatin naciyatê me ew mumethilê di me ne. Xudanê van dhehaya ew mumethilê êzidiyane. Wextê bi xiyaba a evê di migotîn îttifaqî çêbibin nêvbera Bexday û Erbîl ew tiştî merfûd e û ê di mewcûd li erd el waqi de li erdê Şingalê de çiyayê Şingalê de berxwedanî kirin heka bi xiyaba wan çi îttifaqî çêbibê nayê teqebûl kirin wa merfûd e. Zanî qediya me niha bûa qediya ez dîm dibêjim qediya mehellî, îqlîmî, duwelî, alemî ya. Yanî guhê xwe bidê yanî bi hesabê Iraqê ka çend Iraq hemû bi hesabê Îqlîm Kurdistan ka çend Iraq hemû tiştek tê de nîne ey mişkiley nîne hemû 100% e bes Şingal çavê hemû ka Şingal e ew ne ji ber siwad eyûnê me ye ji ber mesalihê diwanê siyasî li mintiqê de hin ji ber wê kê ew destê xwe tavîjne Şingal. Bi rastî ev îttifaqî wextê hate çêkirin ew îttifaqî tebiqî jî Yanî gotin quwatêt xêrî cêşê Iraqê û Emnulwetenî û Şerta Meheliye nanîne, niha ey quwat quwatêt Heşdi Şe'bî, Yabaşa hemû ji daxilî Şingal derketin. Yanî niha tu li Şingal hemûkê bigerî xêrî elema Iraqê tu elemeka dî nabênî. Yanî wextê em wisa miteawin bin bi hikûmeta xwe re bi qanûnê xwe re bi elema Iraqê re el mefrûz ew jî bi çavê rehmê li me binêrin. Yanî wextê êrîşê Teyarê Tirkî, ew teyarêt xêrî Tirkiya bêne ser erdê Iraqê, ew keramet lazim e ew kerameta Iraqê û siyada Iraqê qebûl neke. Em Iraqî ne ewel û tarîm Iraqî ne. Niha xêrî Şingal jî ser menteqêt Kurdistan jî yanî gelek roj nîn gelek heyvane heyvane êrîşêt di teyarêt Tirkî çêdibin muwatinêt belengazê ser rezê xwe ser pezê xwe têne şehîdkirin. Yanî mefrûz Hedek bêne danîn ji aliyê bêjme te hikûmeta Îqlîm Kurdistan, ji aliyê hikûmeta Iraqê heddê van tecawuzatê ser erdê Iraqê lazime neyê te qebûl kirin. Û a dîtirê jî yanî min divê yanî dinya û alem hemû zanibê û Erdogan jî zanibê. Wextê sê heyva heşt 2014 roja reş roja xiyanetê em dî min dibêjin ew li wê rojê erdê Iraqê hawîrdorî çiyayê Şingalê çend temam hemû bû DAIŞ. Erdê Sûrî hemû bû DAIŞ. Kurê di Êzidiya, qîçê di Êzidiya rabûn berxwedanî kirin xwe bi destê kesî ve nespartin. Û ji vê tarîxê û vir de jî teşkîl çêbû. Quwatê Diyabeşê hatine şekilandin û Hedat Miqaweme Sincar. Ew girêhdayê Heya Heşdi Şe'bî ne îro. Resmî ne, li dewletê te meqbûl in. Û elema Iraqê ew radikin. Ev yanî îden wextê Iraqî bin û kurê Iraqê bin û xaseten kurê menteqê ne ekseriya wan yanî ez dibêjime te yanî cemî mikewnat li Yebeşê de hene bes ekseriya wan kurê Êzidiyan e kurê Şingaliyan e 90% jê qîç û kurê Êzidiyan e dîfaa xwe dikin. Min divê Erdogan zanibê û hevalbendê Erdogan zanibin wextê erdê Iraqê û Sûrî hemû DAIŞ bûn bes çiyayê Şingalê mabû me çiyayê Şingalê bi kesî ve nespert niha jî bi kesî ve naspêrin. Yanî heke ew gefekê li me bike, hinek tehdîda bide çiyayê Şingalê. Hezara, teqrîben zêdetirî 6000 da ku xwişkê me ketine destê van kafira. Zêdetirî 6000î şehîd bûye. Milk, mal hemû çû. Yanî bi rastî birînê me dikûr in. Birînê me hîç nehatîne dermankirin. No, vêje hero Erdogan hicûmekê bide ser çiyayê Şingalê, ser Şingal, yanî bi rastî ev ru'b çêdibe li ba miwatin. Yanî bi rastî heka milet diviya bên ji kampa, ji dewleta bên vegerin ser xaniyê xwe, ser milkê xwe, ser gundê xwe hê piştî van kefa bi rastî tesîr hebû. Bes vêca ez dibêjim yanî ev wextê kerameta Iraqê te'dil kerameta Iraqê bibê, siyada Iraqê bibê, ev çawa te'dil siyada Iraqê dibê, te'dil siyada mujtema diwelî dibê, hiqûqil însan dibê. Yanî lazim e hiqûqil însan û diwelil mujtema diwelî neyête qebûlkirin, qebûl nekin ji Erdogan re van gefa hero her heyvekê her du heyva hicûmî menteqê bike. Ez dibêjim dewlet namîne bê deng, hiqûqil însan heye, mujtema diwelî heye, hikûmeta Iraqê jî ez dibêjim wê îro li ber wan sekinê qebûl nake teyare Erdogan careka dî hicûmî menteqa Çiyayê Şingalê. Ev tesrîhatê Erdogan bêjê heke hikûmeta Iraqê mewqifekî zelal dengê xwe ranekirin û mewqifê xwe xweya nekirin û li ber Erdogan hedê wî dananîn, wextê wî hicûmî serê Çiyayê Şingalê kir, hicûmî miletê Êzidî kir, hikûmeta Iraqê jî pê re mişterek e. Em ê bêjin wextê we jê re qebûl kir Erdogan hicûmî menteqa Şingal bike, Şingal Êzidî ne ekteriya wan, cemî mikewnat weke gotî Iraq misexre hemû di Şingal de dieyîşin, weke berî fermanê dîsan pêk re dieyîşin, biratî, bê ferq û cidayî. Yanî em jî hemû Iraqî ne, wextê Iraq bihêlê, dewla dewlet bihêlê, reîswezera bihêlê û li diyarî çavê wan em bêne a teyare hicûmî ser menteqê bikin û bê deng kirin, dengê xwe ranekin û mewqifê xwe zelal nekin, yanî bi dengekî bilind li ber wan nesekin û îlan nekin ev neyê te qebûlkirin ev hicûmê Erdogan, wê hingê Ew jî pê re id mitifiq in. Em bêjin ew jî birayê Erdogan in, ew jî hevalbendê Erdogan. Yanî ew dibêje bi hiceta pkk Êzidî weke miletê Êzidî a dîtir yanî heta bi minteqinî dî xêrî minteqa Şingal çavê wî lê ye hinek etmaî wî dîtir hin stratejiyeka wî hina kevin divê wê bitebiqîne dewla Esmanî xêrî erdê Şingal hinek erdî dî jî ber xwe bêxê lê pavêca Yanî ez dibêjim jê re nayê te qebûlkirin ev tişt. Ez dibêjim timaya wî û etma el fikrê wî de heye. Yanî wê qanûna xwe a kevin a bab û kalê xwe bitebiqîne ser rezîl û belengazê di Êzdiya berî çiyayê Şingalê, menteqa Şingal. Heke dest ket wê bê çê heta bi Tilehfer, Mûsil, Kerkûk wê hemû kê ber xwe bêxî. Niha qaîdinî di wan li erdê Kurdistan hene weke te gotî li menteqa Behşîqa hene. Ew jî heme erdê Iraqê ye. El mefrûz heddek ji vî re bête danîn ji ba aliyê hikûmeta Iraqê û bêdeng nemînin. Lazim e hikûmeta Iraqê ew bêdeng nemîne mewqifê xwe zilal kin û peyva tarî bêjine Erdogan ev tişt neyête qebûl kin. Me divî Erdogan jî zanibê û hikûmeta Iraqê jî zanibê haka wisa bû hat hicûmî î ser çiyayê Şingalê kir. Yanî wextê me erdê Iraqê û Sûrî hemû DAIŞ bûn Çiyayê Şingalê ma me berxwedanî kir. Me dîfaa vî vî çiyayê kir, muqedesatê xwe kir. Îden Erdogan ne ji DAIŞ'ê bi qewettir e. Em xwe ne bi destê Erdogan ve spêrin ne bi destê hevalbendê wî ve. Çiyayê Şingalê cihê berxwedanî ye, cihê xîretê ye, cihê şeref û namûsê ye, cihê serbilindayê ye. Wextê Çiyayê Şingalê hebe, Êzidî li Iraqê û alemê de hene. Wextê Çiyayê Şingalê nema, Êzidî nema ne li Iraqê de û ne li alemê. Şingal asîma Êzidxanê ye. Ma tu li ciyayê Şingalê heye em hene. Êzidî îro ne weka a berî fermanê sê heyva heşt 2014 ne. Ev Êzidiyê îro ne Êzidiyê duê hingî ne. Me îrade tecrube li ser me re derbas bû. Me îrade heye, me thiqet bi nefsa xwe heye. Ciyayê Şingalê gora me ye. Ev rîsale ji Erdogan re û hikûmeta Iraqê re. Û ji hevalbendê wan re Çiyayê Şingalê gora Êzîdxanê ye. Wextê Êzîdxan nema Çiyayê Şingalê namîne. Wextê Çiyayê Şingalê nema Êzîdxan nema. Ev gora me ye heta lehza tarî jî em ê berxwedanî kin û dîfaa xwe kin. Wela ez ji miletê xwe re dibêjim û Şingal hemû kê re dibêjim sûra am e. Yanî wextê ev karîsata bi serê me hatî, birînê me yê kûr hîç nehatîne dermankirin, birînê me kûr in û gelek wext jê re divê. Ev vek heta sala heftê Hîç zêdetirî 3000 dak û xwişkî me li destê van de mayîn destê kafira de. Hîç teqrîben 60 heftî gorî me cemaî mane îcraekî heqîqî lê nehatiye kirin. Bedêla îtîfaqiyata ser hesabê me bikin û ser hesabê Şingal bikin û bilexe ser miletê Êzidî. Lazim e Êzidî jî bi xwe hişyar bin. Ka hikûmeta Iraqê ka lijnekê derêxin Yanî heta eferê hestîkê me nema ê roja berê hicûmî î ser Girzerik û Sîba Şêx Xidirê kirîn ê berxwedanî kirin ber wan satira heta niha hestîkê wan li wan qada heta eferê wan nema cînas cînosaydê me jî nema. Telbêl hikûmeta Iraqê bikin me dê bi destekî bi yek deng bi yek reng bi gotinekê bi sewtekê em hemû bêjin telba heqê xwe bikin. Li hikûmeta Iraqê, li hiqûq li însan, li mujtemî duwelî. Bi ser vê hemûkê de tiştek ji vî ji me re nehatiye kirin, hîç miletê me ji 70% venegerene ser milkê xwe, warê xwe, no careka dî îtîfaqî çêbin û hicûmî î Çiyayê Şingarê bikin, ev nayê qebûlkirin. Heke em yek bin ji xwe ber dewleta me, dewletê alem, mujtemî duwelî çend dinya û alem hemûkê me re bê. Bes ema heke em ne yek bin, em ne îtîfaqî bûn, bi rastî wez'ê me gelekî bi zehmet e û înşallah xêr e tanî.